Gava dinê 5-6 deqe berî aniha dubare kir. Yanê em ê tevdîrên xwe sist nekin. Ez hinek vê meselê, meseleya rojnameyan gava ke ez hinek berê xwe bidimê hebkî deheb nûçeyên xweş hene. Pêşiya wî de berê xwe didim Mêrdînê bi awayeka zindî navçeya Mêrdînê Midyadê meseleyeka yên di vê em bêjin sedsala 21emî de xeber didin. Îdî di vê wextê zivistan çêbû ew qocika û komira filan bêvan li ji ber ku hem xwezayê pîs dikin hem jî maliyetê wan zêde ne hem jî zehmetiya wan heye. Ca wek bêjin gaza suriştî yanî doğalgaz ku çiqas berbelav bibe hewqas jiyan rehettir dibe, xweza paxij dibe û erzantir e jî û rehettir e jî. Îca xebatên yên gaza suriştî li Midyadê jî dewam dikin. Xalis jî li gel mihendisekî vê yekê dişopîne ka gelo li Midyadê aniha heye tune ye ka em Xalis bipirsin. Xalis, siba te bi xêr. Xalis, gelo pêşî ka tu vê bersivê Midyadê niha gaza suriştî heye tune ye yan jî niha bingeh tê hazirkirinê? Heke wisa dewam bike nizanim gelo ew ê kîngê gelên Midyadê komple ew ê xwe bigihînin gaza suriştî? Belê Birêz Huseyîn Eker sibaha we bi xêr bê. Bi rastî kelecaneke zêde li navçeya Midyadê heye ji ber ku digihêjin welatîn digihêjine gaza suriştî. Bi rastî par dest xebata kiribûn malin jê gihabûne gaza suriştî weke bê tehma wêneke standibûn. Ev xebat îsal jî didomê. Niha gel pişt min xebatkarên şaredariyê hene û bi lez û bez xebatên xwe dimeşênin ji bo ku bigihêne zivistanê. Welatiyên sê taxedî weke 5000 malî dîsa gaza suriştî bi kar bênin. Nihakê jî endezyarên înşaetê Birêz Kenan Gozanoğlu mêvanê me ya. Ew jî xebatkarên şaredariya Midyadê ye. Wê agahiyan dê me gelo nihakê xebat çi rewacê de ne wê agahiya dê me. Birêz Gozanoğlu bi xêr hatina weşana me. Em we pîroz kin ji bo ne xebateke haloger û hûn karin hûrguliyê vê projeya xwe bidine me. Belê, tu gelekî sax bê Birêz Xalis. Em spas dikin ji te re û ji xebatkarê TRT Kurdî re. Weke gotin dînê çalışma me doğalgazê dest pê kirina heya niha şeş mehelê me me xelas kirina tev de par 3500 mal jê fêde dîtin gaz me da 3500 malî îsal jî 5000 mal nêta me gom gazê bin de 5000 mal yanî tev de 8500 mal jê faydalanmış dibe. Em spas dikin ji belediye başkanê me Wesî Şahîn re ku ev îmkaneke halo dane me pêşiya wê nake berî niha zaten çîka wê kiribûn îhala wê nake kiribûn bi çabayê belediye başkanê me Wesî Şahîn bi taba wî nake kêlîkê berî kêlîkê dest pê kir ev neqeba wextekî kin da 8500 malê me jê fêde dîtina û weke got zanê zaten xeyalek bû ji me hemû kara ji bajarê me re ji miletê me Midyadê re derdora me Midyadê tev da hemû doğal gaza hebû ya me tenê nebû lê baş e ê ku emeka wa tê ve derbas bû belediye başkanê me xebatkarê me çalışanê belediya me em ji hemû kara spas dikin û mala we ava ji bo Midyadê tiştekî gelekî baş e hewaka paqij ji ekonomiyê re ji germbûnê re ji hemû aliyê ve ji bajarekî weke Midyadê dîrokî û rengîn ve yanî pêşketineke gelekî mezin e. Rastî weke bê dûmanan daran weke ya komirê bajar weke dilewitand. Piştî vênekê nihakê tehma wê standin bi gaza suriştî bêhn nîne dûman nîne û karê ji bo nayê bêçê. Gelkî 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 serê berî ku doğal gaza me were zaten hê jî gerçî wilo ye ama hem bi hin diadilê çiqa em didin û qasî dûman kêm dibe serê ewilî kesî nikarîbû yanî saet zivistana saet pênca kesî nikarîbû derva bimeşê. Yani gelkî insan jê re hessis dibûn. Ekonomîk olarak insanên jê departmanê xwe da wextê ku qalifera hin jê germ dibin hin jê zêde germ nabin ama bi doğal gazê ew tişt hemû xelas dibin inşallah. Hem ekonomîk ben hem madî hem manewî wê baş çêbe ji bajarê me Midyadê re ji vî bajarê dîrokî re wê gelekî baş çêbe. Belê me got nihakê xebat dewam dikin we got şeş tax wê îsal xilas bin gelo wê gihê çend mala û projeke çi qasî mezin e? Yani teqrîben zaten amaç got neqeba 4-5 sala de bidin Midyadê hemûkî. Heta niha 8500 mal. Jê fêde dîtiya. Yanî sikakeke li Midyadê bêtifaq di neqeba demeke nêzîk de namêne bê doğalgaz. Û zaten ne hewce em bêjin yanî bi mal bi mal sikak sikak projeke gelkî mezin e. Gelkî girîng e, gelkî önemlî ye. Em spas dikin ji belediye başkanê me re, ji Wesî Şahîn re û ji xebatkarê Çalışanê me re ê belediyê re û ji miletê me tev dere ser xêrê bê xebateke gelkî baş e. Em hêvî dikin ku projeyê wilo hê çêtir midyada me heq dike. Em dixwazin ku projeyên hê çêtir werine meydanê û werine çêkirin înşellah. Belê. Malî ava em spas dikin we pîroz kin. Ez jî spas dikim ser çava ser serê min. Birêz Huseyîn Eker, weke ku li pişt min jî dibînin xebatkarên şaredariyê ji bona ku gaza suruştî bigihênine mala xebatê xwe didomênin. Em bi qewet pêş ware û em we pîroz dikin. Dîsa gotinê dine navendê. Gelek spas Xalis, xebatên yên gaza suruştî li Midyadê dewam dikir, hurgiliyan parve kir. Wisa di nava axaftinê de xalkên girîng hebûn. Di nava em bêjin demeke kin de şeş tax, mehelle ew ê Wek bêje xaza suriştî ew ê bigihîje wan. Saeta te xweş Xalis. 8500 mal jî niha xaza suriştî gihîştiye wan. Nava sê çar salan de ew ê xilas bibe. Va ev par dest pê kir. Îsal sala dudiye. Di salê din e hemû midyat ew ê bigihîje xaza suriştî. Malûm e Xaza suriştî xebat dewam dikin lê xebat ji bo ku bi serkeftî dewam bikin divê têkoşîna me ya li vê şewbê divê were asteka baş. Niha xebatên yên ewkê hene yên îlacê yên aşiyê hene. Yê aşiyê de gihîştin asteka gelekî em bêjin yên qonaxeke baş lê îlac.